Ez Brahîmê Gedo me. Ev gund gundê Gedoyî, gundê mala Gedoyî. Ew jî îhtîbar dibe gundek ji gundê Bûblan a, mala Gedo jî Bûblanî ne. Ev gund Hecî Xelefê Gedo zarokê xwe ave kirine di sala 1935 36 de. Tim şixulê 10 15 mala tê de bû. Heşt mal jê ê Xelefê Gedo bûn, zarwê wî bûn. Û ê dijî mervê me bûn, felah bûn, ew jî bûblana bûn, li cem me bûn, me erd dabû wan ji xwe re dajotin, felah bûn di gund de. Vê taliyê xortê gund xwendevan û ew û elmuhim bela bûn çûn wezifîn li Qamişlê, li Hisiçal, dera Hanê, dûr e çûn Elmanya û çûn Siûdiyê û çûn Kurdistanê û çûn Ewropa û em wezihîn çend yexyarê me tê diman. Gund 16 bîrê irtîwazî di gund de bûn. Taban 16 bîrê irtîwazî her bîrkê di malê felaha, sê malê felaha li ser bûn û malê pembo û rakaş û çinîn û eşêf wek xana axparê bû. Ana piştî vê mesela sewra Sûrî ew çend malê yextiyarê me mabûn jî bar kirin çûn Hisî Çawqamiş lê ana me heris girtiyê li gundê û xanî jî hemû xera bûne û kes li gund nemayî harisê me li ber erdê me yî pezik ewik nekeve zadê me de û serê wesax. Ev mesela gundê me û wî.